Piştî rizgarbûna Kobanî ji rêxistina DAIŞ'ê, beşek ji koçberên herêma Kobanî hez dikin bi leztirîn dem vegerin welatê xwe lê ji ber wêranbûna mal û milkê wan ew neçar in ku di kampên Bakurê Kurdistanê de bimînin ta ku çare li Kobanî ji rewşa wan re têne dîtin. Walla em hez dikin vegerine bajarê xwe herne ewê xwe bes em ji borî bûne em hatine vira me got em ji bo herne wir jî em çûn dinêrin ne hewşê me mo ne mal mo tiştek nema gî çûnê dûz bî ê milet gî wergo bî milet gî hez dike vegerê malê xwe ji borî bû xwe li vir qeliban hatine vira. Di nava jiyana koçberiyê û vegera Kobanî de koçberên Kobanî yên ku li kampan dimînin bi başkirina jiyana xwe ya rojane de mijûl dibin û yên ku dixwazin vegerin jî Bi siberoja xwe ya li Kobanî de mijûl dibin û gavan di riya vegerê de davêjin. Hemama di neqlan pak dikin, ave germ in. Avdaşxanan pak dikin û û çi çi dixwazin didine wan bes ezreke xwe şerê ye. Wê ezrê 85 qatan dine meriyakî têrê nake. Beşê ji koçberên Kobanî ku malên wan bi kêm ziyanî ji wêranbûnê filitîne, ew ji ber metirsiya ji top û bombeyên ku rêxistina DAIŞ'ê li pişt xwe hîştibûn, xwe radigirin û ew li benda paqijkirina wan top û bombeyan in ta ku ew vegerin Kobanî. Îcar e ku em dixwazin ku pêş me de safî bibe, em jî li pê herin. Em niha darin, dibîn çar filan derê min e, çar filan gundî min e, du filan gundî min e, qapiyê xwe vedikine, şertê xwe radikine, li pê de manî teqine. Çiqasî ku jiyan li Kobanî zehmet be û di kampan de jî xizmet û alîkarî ji koçberên Kobanî re hebe jî lê xelkê Kobanî ji ber jiyana xwe ya di kampan de şerm dike, ji ber wê ew vegera li welatê xwe ji jiyana di kampan de baştir û bi rûmettir dibîne. Em berî xwe dine qulbe xweş me ve dixewinê û tu dibê behs bes dikevê hundirî me heyateke pir dikevê hundirî me em bê va cî warê me dixewinê. Wala em nêv qopan feyd dikin bimeşin. Em hez nakin kerasekî xwe li xwe kin. Em illa cî warî me yî xweş e, solixê me lê derdikeve. Tevî ku koçberên Kobanî berdewam vedigerin welatê xwe jî lê kampên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê xizmeta xwe ya ji koçberên Kobaniyê yên mayî re bê sistbûn û wekî berê berdewam dikin. Heta mêvanê me li vê derê bin tevî ku çi xizmetê Tirkiyeyê ji wan re dikin. Tirkiye dewletê cumhuriyetê jî û ji va mêvanê me re ku çi îcab bike heta niha dikin ji wir û wa jî heta yekî ku li xwe li vê derê be jî va xizmeta wê dewam bike. Kampa Afad ya li herêma Pirsûsa Bakurê Kurdistanê mezintirîn kamp e ku ji bo pêşwazkirina 35,000 koçberên Kobanî hatiye vekirin, ta vê demê 17,000 koçber ji Kobanî tê de bi cih bûne. Çiqasî ku jiyan di vê kampê de baş be û xizmetwezariyên tê de berçav bin jî lê dilê xelkê Kobanî li welatê wan e û ew li benda başbûna nîrên jiyanê li Kobanî ne ta ku di demeke nîzîk de vegerin û ji nû ve jiyana xwe li Kobanî ava bikin.